بله تماشاوانین هیجا وی هفته امی به کلیبکی دست بکن. کلیبکی گناها تقص همو تماشاوانین کرد تماشا کرنه و به دلخوشی لینارینه. همجی نجاره که ندوجاره. بله ما همویان به گلک جاران لوی کلیب تماشا کر. کلیبا جر. بله دی سال روجاوای کردستانه به خباتی که کومی و کولکتیفی حتی آماده کرنده. پیشنگیا پارگینه ده. در هنر شعر و هنده و موسیقی محمود برازی چکر بو. براستی جی هنرگه ولات و خبات چند و هنری روجاوا پارگین ده هر برهما گوچه دکن استا هنر کردی پیلک دینی بلندکن. ev yek ji bo hunermendên Kurd jî pîvanekê datîne astekê çêdike ji ber vê xebata wanî giranbuha em ji carekê dînê ji dil û can wan pîroz dikin. Belê derbarê vê klîbê de me bi amadekarê klîbê û berpirsyarê saziya pargîn Birêz İbrahîm Feqer hevdîtinek kir. Em ê niha li vê hevdîtina xwe, li vê hevpeyvîna xwe temaşe bikin bêka me çi pirsiye û wî çi bersivandiye. Yarrav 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 kane yar oy kane yar hey yarrav müşke yar tekfi panire tarav kane yar oy kane yar د دەستپێکێ de em ji bo tevdîbûna hevpeyvînê spasiya we dikin û pirsa me yekê jî fikra vê qilîbê çawe derket holê. Wek tê zanîn wek dezgeha pargîn li ser kelepûrê lêkolîn dike him berhev dike û li ser xebatê dikin. Ji ber wê yekê jî dema em berhemgî ji kevneşûkî û kelepora xwe bînin pêwîst e em li civaka xwe bidin bihîstin bidin dîtin. Ji ber wê yekê jî ev wek sentezgî him navbera kelepûr û kevnetûra me ya kev û serdema vê nihûda. Ji xwe têkilî û danostandina kelepûra me ji ber beşigiyê çandiyê hatiye qirkirin li ser destê gelek nethewan em bêjin dewleta. Ji ber wê yekê jî em dibînin çeperê pêşiyê parastina vê kelepûrê ya civakê heman demê da ew senteza em didin dezyê ew êrişên li ser me em bersivgî didin. Ango xebatên me yên çandê jî wek kevneşopî jî dikare civakê bi parêzê dikare bi we destek ji hêzên parastinan rewara heman demê da dikare nirxê xwe civakê jî parêz. Bi tevahî amadebûna qilîbê çi qast em girt? Amadeyên xebatên vê rengî ji ber perwerde pêwîst dike û lêstikvanî pêwîst dike wek berhemgî dramatîk çêdibe ne wek klîpên ji rêzî ye. Ji ber wê yekê jî ekîbên dîlana, ekîbên tevger û lêstinê, ekîbên aliyê derbirînên mirova ji wê yekê jî demek nêzî du heyva ajo. Di pêvajoya amadekirina qilîbê de herî zêde di kîjan alî de we zehmetî kişand? Cîn herî zehmet ji xwe hema bêj hemî karê me yê hunerî an berhemên me aliyên perwerdekirina mirova ji ber sazî û dezgehên perwerdekirina mirova wek lêstikvanî wek govendgerî wek muzîkjenî her wiha hemî beşên hunerî ji ber kesên pispor û dezgeh wek em bêjin dibistan û peymangeh û akademî wê yekê nînin mecbûr li gorî saziya xwe li gorî derfetên li destê te de ew mirovê li ber destê te du afêrî va şêweyên beşên hunerî bige ji ber wê yekê jî aslangiya herî mezin aliyê perwerda va mirovên tê de xebitî. Di qilîbê de kîjan peyam hatine dayîn? Peyam ji xwe li klîpê de gelek peyam hene peyamên sereke em dixwazin vê bêjin embara me ya çanda me û beşê taybetiyê dengbêjî û kelepûr yani em ji ber babetê xebata me dewlemendiya wê heman demê de ew dewlemendî dîtir dikare rê li pêşiya sibarojê berhemên em çêkin xwe bispêrin we. Di du peyama me ya ji wê yekê em dikarin wek civak bi hunera xwe destekdarîngî herî xurt bidin parêzvanên xwe. Ji vê yekê jî em dibêjin
دما هنر دبه تی هناندن به روشا هیرا دکارن پیامن هری باش جبی ام سپاس دکن و سرکفتن جوارت خواست Millet sultanı, hoş geldin. Ay, karşına gel.